Fadil xwendekarê beşa aboriyê ya Zanîngeha Kobanî ye. Wî 12 sal ji xwendina xwe ji seretayî heta amadeyî bi kurdî xwendiye. Lê niha ji ber ku materyalên beşa wî bi erebî ne, di têgihiştina zanistî de gelek zehmetiyan dibîne. Niha min kurdî xwendiye û niha jî ez ketime minhajê erebî yanî pir zehmet e û pir tengasiye dibînim ez di halê xwendinê de û di halê her tiştî de. Ez nekarim tiştan bi rê ve bibim û nekarim şerhê dest pê bikim. Ev mamosteya beşa kîmya ye ku materyalên wê bi erebî ne. Dibêje ku ew neçar e carinan bi zimanê kurdî dersê ji xwendekaran re şîrove bike. Lê ev yek têrê nake. Ji ber ku raman û bîra xwendekaran bi kurdî ye. Tiştine hene ez dinêrim ku xwendekar ji min re di ezmûna de tiştek gorî fehmî xwe, gorî fehmî xwe bi kurdî yazî kiriye. Ez qebûl dikim. Tema wî va va yanî va delîl e ku wî ji min fehm kirî bi kurdî. Bes nikanê bi erebî ebir bike ye. Bi kurdî ji min re daniye, ez qebûl dikim. Herêma Kobanî li ser asta Rojava ji salên destpêkê ve ji avakirina Rêveberiya Xweser hemî materyalên xwendinê yên perwerdeyê veguhêrên kurdî. Xwendekar li vir daxwaz dikin ku zanîngeh jî hemû materyalan bike kurdî. Em dixwazin madê me kurdî be. Erebî pir bi me zehmetî ye. Yanî erebî ne zimanê me ye. Em pir ne jê fehm dikin. Em xwe tî de şaş dikin. Niha mesela et me tê me re tînin geh erebî em jê fehm nakin pir. Daxwaza me kurdî bê. Kurdî yanî zimanê me ye em jî fehm dikin. Zanîngeha Kobaniyê ku 2017 de bi kurdî dest pê kiribû, rêveberiya zanîngehê diyar kir ku bi vekirina beşên nû re neçar ma ku materyalên erebî bi kar bînin û tekez kirin ku wan berê dest bi projeyeke wergerê kiribû û ew ê di nava du salan de hemû materyalan wergirînin. Ew rewşa şer ya ku herêm bi giştî tê re derbas bû hinek alozî kete em bêjin karê kurdîkirinê lê ew proje em dikarin bêjin piştî ku zanîngeh êdî vegeriya ser karê xwe ew proje hîn berdewam e û kar li ser tê kirin. Zanîngeha Kobaniyê ku niha nêzîkî 3000 xwendekar di 24 beşên wêjeyî û zanistî de dixwînin, heta niha şeş dewre ji xwendekaran derxistine. Her wiha sih xwendekarî jî masterê bi dawî kirine. Ku hin ji wan niha tezaya doktora jî dikine. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.